Nûçeyên sibê dewam dikin, programa me dewam dike temaşevan Nêvjah. Me behsa Sîlopiyê kir, Sûrê kir, Sûra navçeya Diyarbekirê. Pekê li wê derê niha rewş çawa ye? Bi taybetî jî li Sûrê niha rewş çawa ye? Pevçûn gelo dewam dikin li wê derê ku do xeberek hatibû. Em ê li ser hadîseyên wê derê biaxivin, hadîseyên herêmê Diyarbekirê, Şirnexê û li herêmê çi dibe? Alîkarê Serokê Teşkîlata AK Partiyê li Diyarbekirê Birêz Mihemed Arzu mêvanê me ye. Mihemed Arzu em xêr hatin. Xwedê xêrê bi te de, Xwedê ji te razî bin. Niha hûn alîkarê Serokê Teşkîlata Diyarbekirê, Teşkîlata AK Partiyê, hûn alîkarê Serok in li wê derê bi taybetî tabî her roj em behsa Diyarbekirê dikin. Yanî tiştekî ku em bêjin derheqê Sûrê de heta niha ku em her roj behs dikin ji xwe lê niha li wê derê rewş çawa ye? Yanî duruma dawî durum çi ye li wê derê? Em bêjin pevçûn dewam dike herhalde li wê derê li Sûrê li nav Sûrê. Pevçûn dewam dike înşallah di nêzîk jî de wê biqede ama miletê me yê wir ê di nav Sûrê dimînin pir perîşan bûn. Yanî eva însanê me Ji desega dewletê, ji yardima dewletê 80% jê feyde dibîn. Di seçima jî 80% ray didin HDP'ê. Tevî wê jî dewlet ji bo nexweşxana, ji bo yardima komirê, ji bo îlaca û yardimê dinê devamlî didin. Peki devlet yardım de lê HDP em bêjin şaredariyên belediyên HDP jî nade mesela hûn dibêjin ya ewqas însan mexdûr bûn em bêjin perîşan bûn lê ew belediye belediya HDP ye. Yani mesela HDP jî yardım dide millet ew însanên ku mexdûr bûne. Yani me bi xwe nedîtî ew jî muheqeq wê bidin hinka de me nedîtî wan dayî yanî. Yani ew jî li gorî xwe didin ama bêçare yanî. Çünkü insan ji mala xwe, insan ji welatê xwe macir bibe tişkî pir zor e. Birêz Arzu, Sûr en yanî niha tebî hûn bi eslê xwe ji Diyarbekirê ne lê yên ku em bêjin temaşevanên me ku çûne Diyarbekirê ziyaret kirine em bêjin ji xwe re geriyane Sûrê dizanin ciheke qedîm e em bêjin yanî heqeten tarîxî ye, dîrokî ye. Hûn piçek behsa Sûrê bikin. Yanî Sûr Ji bo Diyarbekirê çi ye? Mesela em dikarin bêjin qelbê Diyarbekirê Sûr e. Em bi vî hawî bivên di tarîha di tarîha Îslamê de cîkî qedîm in. Di di nav temamê bajarê Îslamiyê de yanî beşincî pênc Herem Şerîf û van camînî ki ana ka hene mesela vê camiya me ya Kurşunlu Camî ak hat şewitandin. Yanî di nêzîk de em çûbûn yanî mînbera wê, deriyê wê di yanî di anaka li dinyayê li tu derê ji deriyekî werê bi nexş werê bi ji wereq ji zêr û wereq nexşandî tune bû. Lê ew camî hate şewitandin. Ew camî hat şewitandin. Heta em tirsiyan me digot vî deriyayê bê dizîn rokê kamera çawa muhafeze bike falan. En son hikûmeta me onarim jî kir û werê pir xweş bûbû. Me re dixwest hema me re lê li mêj bike. Pekî mesela Sûrê Diyarbekir beden. Bedena Diyarbekir anaka di dünyayê de zaten namdar e. Di dünyayê de Sûrek bi vî awî tune ye. Ez zema Çîn xaric ez bi xwe temamê dünyayê geriyam. Bajarê kultura wê kî Ewropa mesela yaqin kultura wê ya nêzîk tevî wê nêzîkbûna di ikincî di herba cîhanê de bîle mesela cîkî wek Prag xera nekirine. Xera nekirine wer maye. Îja em mesela Sûr ket dünya UNESCO mesela ket ew jî Hewsel Baxçelerî jî temamê Diyarbekir. Hemşeriyê me giş kêf kêfa xwe anîn giş yanî însana yatirim kir û ji bo ekonomiyê ji bo mesele çûna hatinê falan dinya li ser rokik şûn de rokik şûn de yanî açiliş çêbû rokik şûn de nêzîkî 100 heb turîst kafîle min bi çav dît. Peki îro çi ye mesela îro turîst Îro îro kes ê ki dê bavê wan ji li wir bin dê bavê xwe Kişandin cem xwe ku saxin li wir nemînin, olay heye bi vî hawî. Di destê we de reqemek heye ya ew însanên ku mexdûr bûne û ji Sûrê reviyane an jî ji Diyarbekirê reviyane hatiye hatine yanî çûne ben merivê xwe, çûne ben dostê xwe, xizmên xwe, exrebayên xwe. Di destê we de reqemek heye ku em bêjin ev qas însan ji Diyarbekirê ya jî ji navçeya Sûrê reviyane, terikandine, malên xwe, milkê xwe hiştine û çûne. Reqamek tam kesin tune ama di ser di ser 20 hezarî 20 hezarî re sadece Sûrê êk çûne. Tenê li Sûrê 20 hezar însan. Êk ji Diyarbekir çûne jî hene. Êk înşaata çê dikin anaka înşaatê wan nayê firotin. Ê tîcaretê wî yatirim bikirana wan yatirima sekinîn. Êk mesela fizîbilîte hîn di çalışmayê de digot em ê wanî bikin sanayî falan wana geleka ra kirin Entabê ya ciyakî din. Yanî Sûr jî di Doğuyê û Güney Doğuyê de toptan ne perakende toptan yanî bi sedsala tîcaretek pir mezin li wir derbas bibe yanî. Ji bo tîcareta Diyarbekirê muhîm e ne wisa Ne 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 Diyarbekir tenê a Doğu Güney Doğu bölgeyê jî yanî herêmê jî. Ev vana ji derde û ji Îstenbul ji Bursayê ji fabrîqeyê mezin anlaşmeyê xwe çê dikin heta hinek jî xwediyê fabrîqan û ortayê fabrîqan e. Esnaf Sûriyê di Anakayê werê mezin hene. Evana tînin û heta Wanê heta îja Bîtlisê heta îja dora me Mêrdîn Her derê ji ji Sûrê îja ew jî parakende toptan didin wan. Îja evan esnafana em em geriyan esnafê me Çi dibêjin esnafê mesela Sûrê îro îro çi dibêjin yanî? Yanî perîşan bûn ê 50 sal esnaf em çûn û kir hawo kir gazî yanî. Go me hingî me hero girtin hero işte îro kapalî îro kapalî got ana ka em nekarin vêrgiya xwe bidin. Em nekarin deynê xwe bidin. Me me malêk haniyê em nikarin bifiroşin, malêk me dayî em nikarin pera bistînin û em nikarin ji vir vir terk jî bikin. Belê. A bi vî hawî hûn çima mesele hûn hewara me dinayin ka em çawa bikin hûn Ji bo çi dewlet li vî îşana nere falan. Yanî mesele ev vê van operasyonê çêbûne jî yanî evan însanê hatine ketine wir û hendek û çiqûr vê çîka vê teada dane vî miletî ev vî mileta gune gunehê wan çi min fehm nekir ev ê kara li kê ye ev vî ev vî însanê ew qis mexdûr dibe ev vî însanê me ne giş kurd in. Giş feqîr in, giş bêçare ne, vê ziftanê giş di malê xwe di werê mexdûr bûn, êk malê wan hatin ya mala mişkirin, êk malê wan mesela ji însanan re gotin ge hûn deriyê xwe deriyê xwe ve negirin. Çima? Ji bo ku mesela em di operasyonê bazin em werin, ê pekî însanê me Yanî ew kesên ku barîqat çêdikin, çêdikin, xendekan dikolin, ji milet re ji milet re dibêjin deriyê we her tim bila vekirî be. Vekirî be. Ji bo çi? Ji bo ku em biçin bi polîs re bikevin pevçûnê, gava ku em ji wan reviyan, em werin bikevin malên we. Aha, em cî bixwedin. Pekî, pekî însanê me giş Müslüman. Pekî aîla wî heyî, mesela mehrem yeriya wî heyî, pekî derî vekirî dibe, derî vekirî dibe. İkincisi, A du de mesela gelek cî ode şikandine di wî xaniya de çûne wî xaniyê din. Yani tunelek ji xwe re çêkirine. Erê. Mesela ev jî mesela gelek însanê me mesela nikarîbûn yani deng nekirine. Deng nekirine nek ji bo alîkarî kirine. Ji nikarîbûnê deng nekirine. Evan însanana ê partiya wan. Mesela ê vê partiya kanaka dibe em partiya Kurdan kî ez bawer nakim. Ew wan însanana bîle vê vê meseleyê wanî taswîp nakin feqet nikarin bivên jî. Yani HDP nikare bibêje. Nikare bibêje jî. Kes ne bi a wan dike kî çer dike haya keskê jê tun. Pekî evê evî bi vî hawî evî vî miletê me çi gunê vî mileta yê ka ka kar giyaşî vî miletê me. Ji vî şera, ji vî ji vî mesele vê mexdûriyetê. Evî miletê me ne guneh e. Yani vî miletê me çer kirî sûcê wan çi? Belê. Peki Sur niha hûn dibêjin pevçûn dewam dike lê wê biqede gelo yanî niha çi ye? Xwedê hez bike wê biqede ew ê jî ew ê ji xwe li xwe ferq bikin ew ê jî binerin kî bi vê yanişiya nabe a ku însan me mexdûr kir a ku însan evan gencek tên kuştin ew jî însanê me ne ew jî giş bi hawakî hatine xapandin ya jî mesele bi hawakî wan birine bi wî hawî wan. Beynê wan şiştine bi vî hawî dibê were. Yek dikuje kiyê Peki millet birê xwe dikuje. Yanî bi vî hawî pir yanişiya mezin çêbûn ve temamê mexdûriyetê jî ji vî ji vê yanişiyê çêbû. Anaka belkî fedî dikin, belkî poşman bûn ya nikarin bivên em em ji bo çi wer dikin yanî fêda wê digeje kîja Kurd ez meraq dikim. Belê. Millet hûn dibêjin nikare ji wan re bêje em bêjin yanî gava ku ji millet tiştek dixwazin ew kesên ku barîkat çêdikin û xendekan dikolînin an jî bi polîs re dikevin pevçûneke ji millet tişta dixwazin lê millet jî nikare em bêjin daxwazên wan qebûl neke yanî millet dibêje dengê xwe denaxe. Yên ku aciz dibin mesela em bêjin Çinar. Li Çinarê mesela millet piştî ku ew erîş hate kirin derket û protestoyeke çêbû li Çinarê. Mesela em jî li Çinarê bûn. Wê şevê bi xwe jî ez li Çinarê bûm. Yani tiştek çêbû her ji mehelkê kê telefon kir got qey yani evê bombaya havêtin mala me havêtin xaniyê me. Her kesê bi wî hawî. Pekî evî gunê Çinarê çî? Yani ev sebeb ji bo çi Çinar? Çinar ev du dönem di seçimê de em pir ray dide wan û û alîkariya wan dike. Yani HDP di destê HDP'ê de Çinar. Erê erê. Şewatik li ku çêdibi ev ev van çar sal pênc sal e li ku şewatik çêbûyî îtfaye xwe negiyandiye. Heta ki şewitiyê bûyî pîşo dawiyê çûye. Pekî îtfaye goreva wê ev e? Bi trilyona xarcama dewlet pere dişîne ji belediya re. Bi trilyona wî pera dişîne. Çima, Ew wî pera çer dikin ez meraq dikim. Yanî pênc heb şeş heb personel bigirin û û mesela wextê ki agirek îşkî wanî bêçareyî çêbû hemen di wextê de herin wê şeva ji nobetçî bin ne di xew de bin. Pekî goreva wan ne ew be? Milet milet ray dayî wan gotî me yonetmiş bikin, gotî me sejmer baş bin. Em dixwazin em dixwazin hîn tiştê baş bikin. Em jî Kurd in. Peki. Wan tiştê baş bikin her kesê jê fêde bibînin. Birêz Arzu, niha Çınar çima bû hedef? Yani mesela Çınar heta niha me tu tiştekî sah nekir. Yani tu tiştek nebîst ku Çima bû hedef? Ew ê jî em bi texmîn dibên. Yani Çınar cîkî sakîn e, temamê wê însanê wê misafirperwer e. Însanê wê giş baş in, yani ji miletê xwe hez dikin. Û vê sakîniya vê mesele wek aîlekê temamê Çinarê. Pekî tevî ki tevî ki ray dan HDP'ê jî tu tişkî werê ters çê nebû. Me jî saygî rê da me got îrada milet milet wanî îrade dike. Ha ji xizmetê belediyê însan ne memnûn in bira ray nedin. Feqet milet êk ê wan ne ji bo rayayê zaten êk ingî bi hawakî xwe dikixin masûm mesela xwe wê maxdûriyeta tînin dibê em maxdûr in em wanî ne. A milet jî ji bo huzûr xera nebe mesela di van her du seçimê Hezîranê de û di a Kasimê de. Milet got bira barajê aşmîş bikin. Yanî bira bira ew jî têkin parlamento belkî heqkî kurda hek hebe bira ew jî bînin seman li wir. Çunkî bi sîlehê, bi şer û bi kuştin eva ev 30 sal e tiştek jê. Pekî tiştek wiha çêdibe birêz Arzu? Yanî em bêjin milet nikare ji PKK'ê re tiştek bêje çunkî di destê wan de çek û sîlah heye. Ne wisa? Milet ji HDP'ê re çi dibêje? Yani HDP partî ye, siyaset e em bêjin. Yani HDP jî eşter bivêm HDP jî goreva xwe nake anaka. Ji bo çi nake? Çunkî mesela örgüt bi awê nake û millet jî wan kirine temsîlciyê xwe ew jî nika wê goreva bikin li qarşî millet. Ez texmîn dikim mehcûbiyetek mezin ew jî anaka Ew jî anka dikişînin. Yanî ew çûna wan a meclisê ji bo heqê Kurda bise gerek zerarê nedin Kurda. Yanî zerar bi vî hawî te Kurd giş mexdûr kirin, te vê bomba li Çinarê heta 30 kîlometre ji her du hêla de toplam 40 kîlometre erd hejiya. Yanî tişkî werê pekî we çi ji Çinarê xwe ji Çinarê ji we çer kiribû. Tek sûcê Çinarê rayî dayî we û hûn anîne serî. Di genel seçima her du genel seçima jî de ji sedî yanî 60, 70, 80 ray dayî wan. Pekî sûcê Çinarê çi ye? Ez ter dibim. Tek sûcê Çinarê ev e dibê îşte milet giş hevdû nas dikin û cîkî mesele weka wê ovayê cîkî rast e û cîkî sakîn e, cîkî olay zêde tê tune. Em ê dengkî jê bînin ji bo em bivên vay me Çinar jî wanê kir. Tek ji bo werê pekî aqus însan, aqus bebek, aqus jin, aqus mêr însan hatin kuştin, hatin şewitandin. Yanî ev ya ev ya kî pêşah bû? Niha ciyê Ji kêr bû yanî ji kêr bû menfeet? Menfeeta wê giya ji Kurda ecêba? Belê. Ciyê ku niha em bêjin şer heye, pevçûn heye, ewqas dikan tên talankirin, wêrankirin, ewqas xanî, mal, milk tên talankirin, wêrankirin, ewqas însan jiyana xwe ji dest didin em bêjin. Em gav ku lê binêrin hemû jî di destê HDP'ê de ne. Yanî Sûr jî wisa ye em bêjin. Belê. Silopî, Cizîr em bêjin yanî navçeyên din jî, qezayên din jî wisa ne. Destê HDP'ê de ye yanî. Yani îdarekirina wan navçeyan, qezeyan di destê HDP'ê de ye. Peki çima em bêjin zirareke wiha? Yani ev ev hûn dibêjin fayde wê bigihîje çi? Yani kî an jî? Yani li vê derê. Ez texmîn dikim ji va ji van hendeka yek hendek di ciyê hendeka di malê wan hebûn en sewala xweş cewaba xweş ew ê bidin. Tiştê hatî serê wan zeman zeman derdikeve belkî televîzyon wan dernaxin hinek jî feryad dikin yanî. Ji wê feryadê gerek her kes zanibe. Belkî hinek însan xwe muhefaza dike newêre dibê belkî ez bipeyvim bibim hedef falan. Heqîqeten hek dixwazin ji miletê Kurd re yanî serokiyê bikin û başiyê bikin, qenciyê bikin, bira dev ji vî şer re û ji vî sîleha berdin û bariş wê muheqeq çêbibe. Peki birêz Arzu niha Sûr ewqas dikan xirab bûne, ewqas em bêjin kargeh xirab bûne, xanî xirab bûne. Mesela ji bo Sûrê lazim e meriv îro çi bike? Yani îro hikûmet, dewlet em bêjin gava ku ew şer xilas bibe, ew pevçûn xilas bibe. Peki Sûr lazim nîne ku bê restorekirin an jî ji nû ve bê em bêjin avakirin, çêkirin çunkî xirab bûye. Yani berî têkev UNESCO yani berî têkev UNESCO bi sê meha falan adliya kevn hikûmet qonaxiya kevn a vilayetê heft hev toplam heft hev bîna her yek jî mîmariya wê farqlî farqlî di açilişa wan de em jî em li wir heqeten tişkî pir muezem çêbibû yani şeş pê şeş sala dewletê li wir Çalışma pir xweş kir. Di wê açilişê de mesele ev hat gotin em çûn Hezretî Süleyman. Hezretî Süleyman cami camîsiya key li wir hemen dibin Saray Kapısî de. Li wir eshabe hene, şehîd eshabe hene. Di hemen qarşî wê dewletê îstimlak jî kiriye. Ji belediyê jî yazî şandine ya belediye nebûye alîkarî nekiriye ewir ciyek xera jî bûye îca êk Sûriyelî hatine heta hinek însan têd heywan xwedî dikirin. Camî me li camiyê me nika pace vekirana germ bû çunkî me vedikirin bîna heywan dihatin bîna zibil dihatin. Got ev ji bo çi baqan baqan dît baqanê me dî. Baqa hemen telefonî Toqî Genel Midûrî kir. Ewî jî got me me ödenek me ödenek dayî me wan malana yanî ji wek em ji nû de ava bikin wir cîkiya bikin ciyakî wek avê mesele tarî hemen û hem jî ji bo turîstîk însanêk werin tedî henekê xwe pê nekin nebê a qus xerabeyî falan belediye ji me re engel derdikevin. Ê belediye Wextêk mese em bivên belediye ana ka a partiya me bana evan gelek xizmetê wanî û nav Sûrê ji nêzîk te heft heşt sali di gundema partiyê de yê. Ji bo avakirinek hîn xweş evan çarpiq kentleşme jî ye ji ortê rakin. Çunki di dunyayê de ciyakî wanî tune em qîmetê wê nizanin. Yani TOKİ wê çê bike lê belê lazim e ku belediye, belediye yani şaredarî û TOKİ li hev bên li vê meseleyê de. Lê niha belediye hinekî dûr e herhalde û ez wiha fehm dikim. Yani naxwaze ku em bêjin projeyekê bide. Engel dibin, engel dibin. Demekî vê engelbûna ki wanî engel dibûn. Demek li benda rokek wanî bûn. Peki li Diyarbekirê mesela ji bo ew însanên ku xaniyê wan jî xirab bûne tokî dikare em bêjin îro projeyeke wisa jî heye hûn xeber didin gelo? Çalışma çalışma ku hikûmetê çalışma ku were heye va însanê me yê ji hûr rabûne mesela yardim êk malê wan hatin şewitandin li otêlê cî ji wan re ayirmiş kirî vîlayetê ê însanê ku mesela ji bo gidayê Sosyal Yardımlaşma Vakfı ondan sonra Qaymaqamlığa Sûrê mesela krîz masasî çêkirine. Temamê wetandaşê me êk li wir werin bivê vay dûrma me bi vî awî ya kiriya xanî qasî kiriya xanî ji wan her mehê pera bide û ji bo xida û wekî din jî yardim yardimiyê wê bikin. Yanê. Gotinên Serokwezîr Ahmet Davutoğlu hebû dixwaze biçe heta Muhammed Axar jî behs kiribû were Diyarbekirê ziyareta Diyarbekirê tiştek wiha planekî wiha heye niha mesela ku were jî kengê wê were em bêjin Bi rastî di nêzîk de wê batana feqet evan van van bombe û van olayê wan nexweş dibe temamê însanê me giş morala wan xira dibe. Her halde ew ji bo were ka di nêzîk de qey belkî were ema anaka tarîxek belî tune. Mesela di eydê de di eyda Remezanê de mesela hat li Ulu Camî em jî çûbûn însana hingî çûn wî mesela eydaniya wî kirin belkî televizyona derket nizanim. Yani em heqeten ez duygulanmış bûm yani. Belê. Yani başbakanı ku were li mesela Diyarbekir. Mesela cîkî wek Ulu Camî. Ulu Camî di tarîhê de bê îbadet nemaye. Heta gelek alim dibên kî di Ulu Camî de her waqît de tu kare sond bixwe weliya kik di nav vê cimetê de ye. Cîkî wek Ulu Camî ji îbadetê hatî yasaqkirinan. Belê. Yanî em ê çi bibin û çi nebin? Camî tê şewitandin. Pekî vê camî tê şewitandin yanî vê tarîxik, vê kulturek yok dibe. Pekî yanî ji bo çi ka? Ka fêda wê çi li Kurda yê? Ev Tirk û Kurd ev vê biratiya ew qusal bi hevdû hatiye. 5 milyon însan ana ka bi hevdû zewcandî heye. Em nizanin ana ka pêşiyê me çi bûn? Hinek dibên Zazayî, hinek dibê Ereb, hinek dibê Kurd, hinek dibê Ecem. Vê coğrafya em giş birê hevdû ne. Ev ê biratiya me Tirka û Kurda. Agir, yani agir ne bi tenê Tirkiye heqeten li ser em bêjin coğrafyaya İslamî jî em bêjin binêrin halê Sûriye, Misir, Yemen, yani Iraq problemek heye li ser vê axê problemek heye û înşallah hêviya me jî ew ku ev problem êdî çareser bibe. Gelek spas ji bo hatina we jî, beşdarbûna we jî birêz Arzu. Pir sax be. Ez jî ji bo godevarên hişa ez jî selamê xwe û saygıyê xwe ji wan re pêşkêş Gelek spas. Temaşevan Nêşa Mihemed Arzu, alîkarê serokê Teşkîlata AK Partiyê li Diyarbekirê me behsa Diyarbekirê kir. Gelo halê Diyarbekirê çawa ye, rewş çawa ye li wê derê? Û bû mêvanê me mesajek jî hatiye em vê mesajî jî bidin bila hevalê me amade bikin ji Zexoyê Kerem şandiye silav dibêje û fotoğrafek jî şandiye Kerem bila ew fotoğraf jî bê ser ekranê silav ji Zexoyê Botahanê fotoğrafê İbrahim temaşa nêşan ha binêrin İbrahim TRT Kurdî temaşe dike Nûçeyên sibê temaşe dike. Kurê xalê Kerem e û her rojî zexo li nûçeyên sibê temaşe dike. İbrahîm temaşevanî jî em silavê xwe ji İbrahîm re jî bişînin, ji zexoyê re jî bişînin. Her wekî em hatin dawiya programa xwe îro lê sibê di eynî saetê de saet heştan de me dîsa pêşberî we bin heya sibê bîn bi xêr û xweşiyê de bi xatirê we roja bi xêr.